مزگیدی ji bo hejîkerên fermûdên pêxemberî silav li ser bin. Rêkrawa geşepêdana qutabiyên Kurdistanê projeyê Nûra Cîhan radihînît û pêkhatiye ji berîkana ji berkirina fermûdên serwerê me Muhemmed Silavên Xwedê li ser bin. Wev sale jî Nûra Cîhan dê xwe xemlînît bi fermûdên xwiştiviyên me. Nûra Cîhan divêtin me fêr biket ka çawa em dişên hemî rojên jiyana xwe wekî serwerê xwe bîn. Berîkane pêk dihêt ji taqîkirinekê li ser perdûka darûjekê wekî pêxemberî bijîn. Pişikdar piştî ji berkirina fermûdan dê taqîkirinê encam tin û hemî pirsiyar bi şêwazê helbijartinin. Nûra Cîhan ek ji projeyên seranserî yên rêxirawa geşepêdana qutabiyên Kurdistanê ye. Salane li heyva ji rekbûna pêxemberî silav li ser bin li hemî bajar û bajarkên Kurdistanê dête encam dan. Nûra Cîhan heştê xelat û diyariyên bi biha pêşkêşî pişikdaran diket bi vî şêweyê. Xelatê yekê 2 milyon û 500 hezar dînar, xelatê duyê 1 milyon û 500 hezar dînar, xelatê sêyê 1 milyon dînar, xelatê çarê heta heftê 500 hezar dînar, xelatê heştê heta dehê 300 hezar dînar, xelatê yazdê heta bîstê 200 hezar dînar, xelatê 21 heta sîhê 100 hezar dînar, xelatê 31 heta heştê 5 hezar dînar. Dê dem hemî pêk ve li dîwana pêxemberî silav li ser bin, di vê dunyayê da fermûdên pêxemberî di mêş û rawişt û reftarên xwe da bine cih bikeyn û cêgîr bikin. Bu navnivîsîn û wergirtina pertûkê seredana liqên rêxirawa geşepêdanê bikin li seranserî Kurdistanê yan jî peywendiyê bi van jimarên mobaylê bikin.